Ez îro hatime bajarê Tirbespiyê. Em li gelek bajaran geriyan û rewşa xweparastin û ewlekariyê li wê derê nas kir. Îro gelê bajarê Tirbespiyê bi stranan, bi govendan, bi coş û moralekî gelekî xurt parastina tax û bajarê xwe dikin. Atmosfera bajarê Tirbespiyê wiha ye, bînerên hêja, ev ên dîmenên rasterast ku ciwan in, dayik in. Bavên bi temen mezin in, derketine çek hilgirtine û parastina taxên xwe ji kesên ku dixwazin tevliheviyê li nava bajaran çêbikin, xirabiyê bikin, êrîş bikin. Ji bo ku tiştekî wilo rû nede her kes di nava tevgerê de ye ji roja ku seferberî hatiye îlankirin. Îca ez hinek nerîn bigirim. Ez werim cem yadê. Her bijî ji te re. Tu tu îro derketî xwe parastinê tevî ku temenê te mezin e jî te çek hilgirtî û tu derketiye tu dixwazî çi bêje yadê? Wala yadê em derketine parastina xwe em li bajarê Tirbestiyê em derketine li harê xwe li parastina xwe li gundê xwe li hemû derê xwe em ê gerin em ê parastina xwe kin xwe ve emrê xwe yê mezin ve zarokê xwe ve hevjînê xwe ve em hemû hadir kalê xwe ve em tev demê li şara bin heta em bigire xwesteka xwe em bela xwe navekin ji vê rê me şehîd dane em pey xwe na şehîdê xwe ne heta em bisaxin em bigine de xwesteka xwe daxwaza xwe heta heqê me nende me em jê navekin em ê li şara bin em ê li kolana bin. Her bijî ji te re yadê. Di nava vê seferberiyê de di nava vê coşê de helbet Bi sedan hunermendên ku li Rojava ne her şev li hemû bajaran derdikevin li ser bendê kontrolê digerin û moral didin şervan û kesên ku nobetê digirin. Yek ji wan hunermendan jî Birêz Keder e. Birêz Keder, spas ji bo we. Dixwazî çi bêjî weke hunermend? Em niha li bajarê Tirbesperiyê ne. Di nav vê seferberiya ku îro em dibînin êrîşên hovanin ser Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Em jî wekî bajarê Tirbespiyê gelê Tirbespiyê ku derketin ji bo vê seferberiyê parastina xwe dikin heya dawî bi berxwedaniya hebûn û rûmetê em ê li ser piya bin, li qada bin û bi hêviya ku hemû gelê me di wê xufletê de jiyan neke, xuflet mirina em ê li ser hîmên berxwedan jiyana teslîmiyet Îxanet e. Em ê li ber xwe bidin, tekoşîna me berdewam e. Bi hêviya ku hemî hunermend, hemî rewşenbîr, hemû gelên Kurdên ku îro li dinyayê ne li ser piya bin. Yanî ev seferberiya me, ev berxwedana me bi ser bikeve ku em bikaribin êdî bi her qadê bikine qada berxwedanê, bikine qada ku Hemî gelê me di nava vê seferberiyê serê xwe bilind bike, bi şervanê xwe re bibin yek û maxa xwe biparêzin, ji va çeteyên ku pîlanên dewletên ku li ser me hene bikaribin çawa bişkênin, bi hev re, bi hêza xwe re, bi gelê xwe re di nav qada de em bikaribin parastina xwe ya rewa li her derê em xurt bikin û geş bikin. Zor spas ji bo te. Îro roj gelê Kurd li her çar aliyên welêt û Taybetî jî Rojavayê Kurdistanê dibêjin hetanî ku Kurd mafê xwe nestînin ew ê di rojekê jî rawestandinê nas nekin. Parêzvanê wekeviyê Şûrê.